Şaxê Qamişloyê Rêxistina Yekîtiya Jina Kurd rûniştineke diyalogî derbarê tundûtûjiyê li dijî jinê li nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li dar xist. Tê de parêzer Hêwa Welîka behsa xal û sedemê tundûtûjiya li dijî jinê kir. Bi destpêkê em bibelişin bi unf çi ye û unf di dil mer'a çi ye û li mer'a çi ye û esbabê ku unf esbab û ewamilê hişt jin bigê vê merheleyê ji unfê. Ew tearûda wê ji unfê re afwan û eşkalê wê çi ne û Umma Mutehîdê çawa ser kar dike. Ser wê direkizînin bêtir ji recul ne ino recul cem weke inkî bê qedr e ya wilo ema ewlewî dan jinê û eweya heqê yanî wek yanî wek zanebûnekê dikin ewana ne ino wela wek teheyyuzkê ew bilexes jina elmanî yanî Tu çiqas te dixwîne, tu ji xwe re dibêjî xwezî ez ji xwe re dibêjim ez bê weke çikek kurd xwezî min karîba ribek wek wa jinê elmanî bo ji bajarê xwe bikirin wextê sedsala di herba de bana. Yanî em bejna xwe ji wan re bitewînin heqê wan e bigên bigên vî qedrî û bigên vê buhayê yanî. Ji bo ez serwedirêj jî nekim me got esbabê wêna cihn û fiqr e ekîd hetmen yanî mujtemaat cahil bi û feqîr bi bi hev re ji xwe efa herî mezin e yanî. انخفاض مستويات التعليم طبعا go تعليم tune bi ji xwe wê cih timî jî qeim bi الحد من قدراتها kes guh nade quduratê wê hîwayatê wê tiştê ku ew jê hez dike tiştê ku karib bike rê nadêne yanî daîmen tişt zilam re ne.